Ez ya yekîme û ya dawî me. Ez keçim, ez bimêrim, ez xuşkim, ez dîme. Ez dayika bavê xwe me, xuşka mêrê xwe me. Ez jinim, hebûnim. Ez şer dikim, azad dibim. Azad dibim, bedew dibim, bedew dibim. Têm hez kirin. Cejna heştê adarê li hemû jinên ketkarên Kurdistanê û ê dunyayê pîroz dikim. Li hemû jinên şorijger û têkoşar ê di çeperên şer de ji Yeja Star û ji Kongra Star û ji Yebeşê û Yebeşê û Yepejî hemî jinên Kurdistanê ez cejna we pîroz dikim. Ez strana xwe diyarî hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê dikim lê li ser şehîd Sarayê. Weke bibû tu derbas bû kevokê canê serek dabû lezûra bû şêrînê canê gufrevaran evîne firdel Kurdistan ji helîne kengî dîsa wê bedew rabin kevokê canê şêrînê canê kevokê canê şêrînê canê. Cejna radyoya Star FM jî hemû ketkar û xebatkarê wê jî pîroz dikim. Bengî agirî bimînin xweşiyê. Silav rêz.